Navê Xwedêyê mezin û dilovan, xwişk û birayêt hêja, amadebûyêt qedirgiran, spas bo amadebûna ango ez xwe gelek bextewer dizanim ku ev derfete hatiye pêş bêm di xizmeta ango de bim. Min pêxweş bî zûtir bên و em piçekî texîr bî li hatinê bo seredana êr her çend e berî nû kemî hatî bes min pêxweş bî bên hindek destkeftêt hikûmetê lêre digen ku behs key nehîn bes we'da bideyn. Bên eger ew projeyê hatiye kirinê bibêjîne ango ev projeyê hatiye kirinê ev projeyê dîş yê berdest bû dahatî înşallah bêne encamdan. Berî ez bême ser daxwaz û projeyêt devera Akrê û Berdereş, yek du babetêt giştiyê tey min diviya amajê pê bide. Ewîş peywendiyêt herêmê digel Hikûmeta Federaliya Bexda ke em geştîne kêrî ya duyê wezê navxwe yê herêmê. Bi kurtî hindek xalê tey min divêt amajê pê bide. Dige hikûmeta Iraqê me zor hewl dan geyne rêkeftinekê gevê hikûmeta nû dige serokwezîran berê Sûdanî se babetê neftê, babetê bûdcê û ew babetê ku kêşe li ser beyna Bexda û beyna Herêma Kurdistanê. Ew tiştê li ser herêmê Çi lazim bûye me ya kirî. Her erkekê kev bîte ser Herêma Kurdistanê, xelkê herêmê, hikûmeta herêmê me bi zêdeyî vê yê cêbecê kirî û çaverê ne ku hikûmeta federalî jî îltîzamê bi we'd û belênê di xwe bidet û ew jî dewrê xwe bibînin bo hindê ev rêkeftinê di ku me dige wan kirî diristî bikevine di barê cêbecêkirinê de ku texmîna me ne bi tenê dê xizmeta Herêma Kurdistanê ket belkî dê bîte derkê xêrê bo hemê Iraqê jî. Em çaverê ne budca Bexda ji budca hikûmeta federalî ji bête pesendkirin ku ew jî dê derkekê diyê xêrê veketin li rûyê aborî ve. Her çend di vê mudeteyê gelek fişarê aboriyê li ser Herêma Kurdistanê hebî. û hingî ji zanine ve nêzîkî du heyva ye teqrîben nefta herêmê em nahinêrîne derve. Bes sereray wêş me ne wek kiriye proje li herêmê rawestin و mûçêt fermanberêt hikûmetêş rastê texîr bî bes em me ewa me pê çêbî me wek kirî me mûçêt wayê day bes eva heyîş îltîzama se hikûmetê ku înşallah mûçêt xelkê Herêma Kurdistanê fermanberê di hikûmetê înşallah wanî jî bide. Bes me çavê li hindê heye hikûmeta Iraqê bê ferq û cudayî ew îltîzamet ku dikevine ser hikûmeta federalî beramberî maf û şayestê darayê di Herêma Kurdistanê cîbecî bike. Ser wezê navxwe Herêma Kurdistanê her wekî yên ku dîtî beşî pêşî çend roja Cenabê Serokê li Barzan li ew minasibeta yadgeha Barzaniyê Nemir ya li Barzan hatiye kirin, bangewazek pêşkeşî heme xelkê Kurdistanê kir bo hindê derkekî nû veken, laperekî nû veken we bo xatira aştewaiya nîştîmanî, berjewendiya giştiya xelkê Kurdistanê kêşe û arîşa bêxine leyekê û heme vêk re hewl bidin ku xizmeta xelkê Kurdistanê bikin. Hêvîdar im heme leyek vê bangewaziyê wekî xwe werbigirin we bêne pêş we xizmeta xelkê Kurdistanê û berjewendiyêt welatê me û axa me bêxine pêş berjewendiyêt tesk yêt hizbî yan yêt şexsî. Ya li ser me wekî hikûmeta herêmê me yê cîbecî kirî, me pêngavê paşê tavêtî we hing dizanin pêş midetekê hindek kêşe û arîşe hebîn nav kabîna hikûmetê heme wezîr û endamê kabînê beşdar nebîn, birayê yeketî midetekê netatine kobûnewa belê piştî wê destpêşxeriyê û piştî hindek kobûnewê ku me kirê digel wan Li heftiya rabirî ku bûnewa Encûmena Wezîran, Amadebûna heme wezîra û cêgirê serokwezîranîş hate girêdan û hîvîdarî nev kobûnewa berdewam bin bo hindê em zêdetir berê xwe bideyne xizmeta xelkê xwe û eger kêşêt hizbî û siyasîş hebin ew kêşe li ser astê hizbî û beyna hizba de bêne çareserkirin, belê hikûmet wekî hikûmeteke xizmetguzar nekevîte vê milmilana hizbî de. Ev roj min got dît ku perlemanê biryara hindê da ku hilbijardin bêne kirin bo karakirina encumena Komîsyona Balaya Hilbijartinê. Ez destxweşiyê li endamê perlemanê dikim bo wergirtina vê biryara giring çunkî bi rastî şer'iyeta Herêma Kurdistanê li layê dost û dostê me li nav ve û li derve keviye bin pirsyarê ke aya xelkê Kurdistanê bawerî bi demokrasiyetê û prosa hilbijardinê heye yan ne. Eger arîşeş hebin ev arîşe dihêne çareserkirin. Belê hîç tiştek nabît rêgir bît li hindê ku hilbijardin nehêne kirin. Li ber vî çendê Ev biryara hatiye wergirtin we ev piştrastkirinek bê bû ku xelkê Kurdistanê baweriya prosa demokrasiyê heye, baweriya hilbijartinê heye û hêvîdar im di wextê xweş de li dimaya ev sala ev hilbijartine bêne encamdan. Sewazê her du qezayê Akrê û Berderej Ez jî xweşhal im ku min gul hindek reqem û data bî û berî nukeş ê bo min gotî ka dê çend proje lêre hatîne encamdan. Cê destxweşiyê ye. Ez zanim xelkê vê deverê şayestê hindê ya xizmeteka geleka zêdetir bête kirin. Em hemû şahidîn li şerê bergirîkirinê li şer'iyetê û şerê terorîzmê. Ka dê çend xelkê vê deverê şehîd bin. Bergirîkirina xelk bergirîkirina axa Kurdistanê wacibê me hemiya ye. Bes dewrê vê deverê li bergirîkirina Kurdistanê li heme qeza û nahiye û parêzgehê Kurdistanê cê teqdîrê ye û serê rêz û newazişê bo Binemalê serbezê şehîda Nevî dikeyn û destxweşiyê li pêşmergêt qehreman û xelkê qehremanê vê deverê jî dikeyn. Heqê hingû e xizmeta hingû hindî bête kirinê. Bes min divêt piraşkawî behs kem ku beşek li kêşêt ku heta nûke wekî pêdivî xizmet nehatiye kirinê nebûna îmkaniyata bûye. Wekî pêdivî me ew îmkaniyat nebîne. Rengê em bêşansî ji bo bîn. Wextê me ve kabîne wergirtî, mixabinî ve bes nexweşiya koronayê heme Kurdistan û heme dinya girt. Layekî dî ve nirxê nirxa neftê zor zor dabezî, hereka bazerganî di Kurdistanê de teqrîben nema û hikûmeta federalî ji bûdce herêmê birî. Hêşta ev kêşe çareser nebûye. Mesela bûdca herêmê hêşta çareser nebûye. Û ev babetê aborî fişareka zorî na seme ku em pê çênebên wekî pêdivî xizmeta Kurdistanê bi şêweyekî giştî bikin. Herçende vê deverê berî nûkeş mixabinî ve belê xizmetguzariyeka dadperwerane bi şêweyekî rêjeyî li ser astê Kurdistanê bû nehatiye kirin. Zor cara îhtîmam ya bi devereka dî hatiye dan, bes ev devere wekî pêdivî giringî pê nehatiye dan. Me mihawile kir vê bêîmkaniyeta heyîş em pîçek qereboya wê wa xizmeta bikin ya kembûda wa xizmeta bikin yê ku bo vê deverê nehatiye encamdan. Be wê min dige cenabê parêzgar û berpirsê hikûmetê Zor hûrî em çûyne di nav babete de bizanên ka di çi lazim e bo xelkê vê deverê bête kirin ew proje stratejî û gireng ê ku se taleb û daxwaza xelkê deverê bi xwe bîne hêvkênê ka dê me çi pê çêbîtin û van tiştan nebû cêbecê bikin. Ez ê dilxweş im ku va du sê salê çûyî de xizmeteka berçavkî hatiye kirin hêjta di astê tumuhê me de nîne û li astê. Xizmetkirina hingûş danîne, belkî bes me ve hindeyê pê çêbû. Her gava îmkaniyat dê zêdetirê ji ber destê me bin, dilniya bin em dê zêdetirê ji giringiyê deyne xizmeta hingû li vê mentiqê bi şêweyekî giştî. Min nevê te biçime ser hindek babetê mêjûyî ya vê deverê û ka dê çend ya kevne û nahiya dîrokî ve cihê giringiya xelkê nava û derveyî Kurdistanê şe. Belê min vê behsê wezê nokeyê vê herêm vê vê her du qezane bikim ka xelkê me nahiya jimara daniştiyê ve her du qezane gelekê zêde bî. Pêdawîstiyê wan li zor rûa wek yê zêde bî. Êkil sebebê ku ango rastî vê piçekî ji min texîr kir hatname bo hindê bî min diviya ev projê avê bo akrê temam bibît paşê bên. Min hez kir temam bibît bes mixabin diyare heta nûkê temam nebîye wî ew kompanya ku kontrakt ge hikûmetê hey Pê çênebûye îltîzamatê xwe cîbecî biket. Bendê me axir înzara da vê kompanya eger ev projeyê avê neyête cîbecîkirin em paşê dê hindek biryarê dî wergirîn. Lêre hindek babetê diyê tey pêş ev çime nav proja min divê bi şêweyekî giştî behs kim. Ev mentiqe wekî hemû mentiqê dît Kurdistanê cihê pêkvejiyana ayîn û netewa ye. Û li vê mentiqêş xelkê bawerdar çi dînê îslamê, dînê mesîhiyetê yan êzidiya pêkvejiyana aştiyana beyna mileta cihê teqdîr û pêzanînê ye. Ez zanim hindek kêşeyêt hey, kêşêt zeviya, kêşêt gunda, ev e kêşe kêşêt yasayî ne. Ez hes nakim wetif bête lêkdaneve ke enema hikûmet pişta dînekê ye, mezhebekê ye, qewmekê ye, dijî qewmekê dî. Bo me pêwerê hikûmraniyê dadperwerî ye. Em xwe yê digehendê de edalet çi ye, em di pişta edaletê girin. Dadperwerî çi ye, em di pişta dadperweriyê girî. Heq layê kê de em di pişta heqê girî. Be wê çendê ez hez dikim dilnayiye dilniyayê bide me heme xwişk û birayê me çi mesîhî bin çi bisilman bin. Her kesekê xedir lê hat bîte kirinê, zeviyê we hat bine dagirkirinê, erdê we bi neheq hat bîte dagirkirinê, bi rêka yasayê de ew erdê bû sahibê erdê û bû sahibê heqi vegeriye. Ya muhim ew e lazim e ev pêkvejiyana ayînî û etnî di Kurdistanê de em zêdetir giringiyê pê bideyn we tiştekî şe bo me yê bûye cê şanaziyê li heme dinyayê. Wextê behsî Kurdistanê dikin behsî pêkvejiyana ayîn û netewa dikin. Babetekî dî yê ku lazim e giringî pê bê dan vê deverê mesela geştûguzarê. Cayê ciwanê te dolonhalê zûrê ciwanê vê mentiqê hey. Bes mixabinî ve gelek va derfetane em pê çênebîne îstîfade lê bikin. Her wekî min gotî beşek li renge li be bêîmkaniyetê bûbît. Belê beşekê dîş bi wicûda hinde grûpa bi taybet evê cemaetê PKK li va çiyane ku rêgir bîne li çêkirina yan gihandina xizmetguzariya bo hinde gunda yan vegeriyana xelkê me bo ser gundê xwe bo ser zeviyê xwe yanî ji girêngîdan û pîtedan van deverane bo babetê geştûguzarî. Daxwaza me ew e rêz li yasa û desthilata şer'iya Herêma Kurdistanê bête girtin, waz li rêgiriyê bînin, waz li teedayê li xelkê me bînin, mecal bidin hikûmet xizmetguzariya bigeynî te heme cîha û ev rêk û bernameyê ku heyî wekî hikûmetê divên bêne cîbecîkirin ku çunkî bêguman me mebesta. Zêdetir xizmeta xelkê xwe bikin bê ferq û cudayî li her cihekê bît. Ez bîm kak Elî behs kir ku middetê çûyî de hudûdî 275 milyar dînar proje bo vê deverê hatiye terxankirin û hatiye cîbecîkirin. Beşekê li wan kertê taybet yê cîbecîkirî. Hindek qerzê şêdkirî bes muhîm yê hatiye cîbecîkirin. Lêre de cê xwe de ez spasiya kertê taybet bikem bo hindê harûkar bîne bo hikûmetê harûkar bîne dige xelkê mentiqê we cê xwe de ez spasiya dezgayê xêrxwaziyê Barzanî jî bikem ku ewanê jî dewrekî zûrê hebî bi taybet li avakirin û nûjenkirina qutabxana li vê deverê. Ew bernameyê diyêt ku heyî wek ez hez dikim vê mizgînê bide me ango ku me ew projê hatiye be destê me hudûdî 24 milyar dînarê dî me rezamendiya li ser derbirî ku ev proje bo her du qezayê Akrê û Berdereş bêne cîbecîkirin ku ew jî av û avero û cade û rêgewban û qutabxane û babetê werzişî û hindek babetê dîş. Min behsî projeyê ava Akrê kir, dîsan em dê girîngiyê bi projeyê deyn çunkî zor zorê muhîm e û lazim e pele bête kirinê bo cêbecêkirina wê. Mentiqa ango mentiqeke kiştûkalî ye, bijil hindê ku nahiya geştûguzarî ji ve çêd bît îhtîmameka zêdetir pê bête dan. Belê nahiya kiştûkalî ve êkel muhîmtirîn û bixêrtirîn, bixêr û berekettirîn mentiqê Herêma Kurdistanê. Me li destpêka vê kabînê biryara me ew bî em dahatê xwe abora xwe bikeyne yanî fire çeşn bikeyn heme cor bikeyn ê bikeynê kalkêrê me pê çêbîtin zêdetir dahatê xwe zêde keyn û îtîmada me bes li ser neft û gazê nebît. Kiştûkal êk bî li wa babetê ku me bi xwe zor zor giringî pê dayî û me weberhênan tê de kirî. Mentiqa hingoyê ke li wa mentiqayê pê çêbîtin ne bi tenê xêrê li xwe biden belkî xêrê li hemû Kurdistanê biden û li navçêş. We teknolojiyeka nû ya hatiye pêş me berdewam em ê di guftugoya de bê ge dewletê dost ge xelkekê şareza pispor ge cotyarê me bi xwe ge wezaretê taybetmend ka em kutu giringiyê bi kertê kiştûkalî bidê. Ez yê wê baweriyê de îmkaniyetê kêmtir, erzantir, aveka kêmtir bête xesarkirin, dê berhemekê zêdetir û kwalitiyeka baştir a kiştûkalî em pê çêbîn vê deverê berhemînî. Û em dê bi hemû newekê mihawilê keyn dê berdewam bîn, harûkariya cotyarê xwe bikeyn ew pê çêbin, îstîfadê li teknolojiya nû li zanista nû bikin, berhemê xwe zêde kin, wek kulfa xwe ji kêmtir kin. Eve dibîte dahatekê zêdetir bo xelkê mentiqê, dibîte derfetek bo hindê şol zêde bibît, gencê me zêdetir biçin şol bikin. Min zor cara ev axiftina kirî, perepêdan kertê kiştûkalî bes faydê wê sûdê wê di kiştûkalê de niye. Wextê kiştûkal zêde dibît, pîşesazî zêde dibît, tîcaret zêde dibît, şol zêde dibît, dahat zêde dibît. Be wê çendê esasê pêşêxistina abûra welatekê perepêdan e, pîtedan e kertê kiştûkalî. Û mentiqa ango mentiqeke zûr a bi xêr e û em hemû nahiyekê ji dê mihawilê keyn zêdetir giringiyê pê bidin. Du projeyê stratejiyê heye. Êk çêkirina bendava Îsmawava li Bakurman ya dî bendava Mendawa ya heval beyna se zê mezin beyna Hevlêrê û Êrê. Ev her du bendava bêguman dê karîgeriyeka zûr e erênî ken li ser pêşêxistina kertê kiştûkalî, geştûguzarî, pîşesazî, Çêkirina derfetê şolê bo xelkê mentiqê. Dûnê wezîrê av ya avê hikûmeta federalî nikmen bê me li ser va babetane dûr û dirêjî dige axiftî û ew îş amade ne. Harûkar bin bo cêbecêkirina va projane. Me li ber e em zêdetir pêngavê emelî pavêjîn bizanîn ka dê kengî hêne cîbecêkirinê îşallah ya li ser me bîtin em teqsîriyê nakin. Me mihawle kir li vê kabînê berhemê di navxweyî pinêrîne derve. Par bû yekem car bijil berhemê neftê û gazê me hinarokê di Helebçe û Zaxo hinarin bo welatê di Xelîcî û pênc welatê di Xelîcî hinarê Kurdistanê wergirtin û rexbeteka zorîş li ser bî. Ev sala ew bernameyê hey bo zêdekirina va berhemê xumalî yê herêmê pinêrîne derve wekî sêve, tirye û bi taybet ji mentiqa ango birinc û petate û hijîr û simaq û ev e tişte çêdibin bibine berhemê di zorê baş yê se astê cîhanî ku rexbeteka zorî ji dil se hebît. Ev e dê bine Serçavê dahatekê zêdetir bo xelkê mentiqê û palpiştekê jî bo hikûmeta herêmê. Gencê me rêja genca li Kurdistanê bi şêweyekî giştî û bi taybetî ji vê deverê min ê bîstiyê zor e û gelek li wan ê ji çavê damezrandinê heye. Pêşa min tiştekî ez hez dikim daxwazekê li dayik û bava bikim. Rêkê li biçûkê xwe negirim taybet li kîja bi hûn dê biçine mekteb û qutabxana. Hêviya min ew e piştîvan bin çunkî zanist û ilim zêdetir dê piştîvan bîtin bo pêgehandina komelgeha me. Û ferq û cidayî nebît beyna kîj û kura. Me dît çil bergiriyê bî, çil pêgihandinê bî, çil doktor û endazyar bin, parêzer bin, siyasî bin. Afretê çil piyawa mêra kêmtir niye. Hêviya min ew e palpişt bin, rêkî lê negirin. Û ez daxwazê ji li hemû gencê di me dikim. Bîr li hindê bikeneve tenya bîr li hindê bikeneve ka bi xwe ew dê pê çi bin çi proje cîbecî bikin. Hikûmet piştîvan bît bo projeyê hingo. Projeyê taybet her kesekê fikre hebe pê çê bît projekê cîbecî biket hikûmet palpiştiyê lê biket. Mecmua kesê dî ji dige xwe bêxine ser şolê gelek çêtir e li hindê çaf li hindê bîtin bibîte fermanberek li hikûmetê. Bila hikûmet li dû hingo bigerêt. Hikûmet memnûnî ji bît hing bên şol bo bikin. Bes hing mecbûr nebin bes şola hingo hikûmet bît. Yani eger em astê abûra welatê xwe bigeynîne cihekê ku kertî taybet yan xelkê me pê çêbît şolê taybetê xwe hebît, We mecbîr nebin bo jiyana xwe bes çav li destê hikûmetê bît. Bizanin hingî em di pêçê min bêjin ku welatê me yê pêşkeftî yan pêngav berev pêşkeftinê tavêjît. Ez bendê daxwaza li hingo em ya dikem bîr li hindê bikene ve ka dê hingo çi proje hene. Di hikûmet pêçê bît harî hingo biket projeyê hingo bibine esas bo pêşêxistina abûra welatê me. Min 20 ku mixabinî ve bes se astê Kurdistanê hemiyê sê şîftî hebîn li qutabxana yan hinde qutabxane mixabinî ve ax û berin taybet ji vê mentiqê hêşta renge mabin. Min ê dige wezîrê perwerdê axiftî rêja ew sê şîftê qutabxana zor zor ya kêm bî se astê Kurdistanê hemiyê û zor qutabxanê tnîş me yê tava kirê yan hindeka polê qutabxana me yê zêde kirê. Hindek qutabxane şevê ku pêdivî bîn yê hatiye nûjenkirin û nûkirine ve. Bes ew qutabxanê mayî îşallah dîsa me bernameyê hey ku wa qutabxanê nûj çêbikên îşallah. Lêre de min vê mizgîniyeka dîj deme hingo ku înşallah zankoa Akrê dê damezrînîn. Ku hêvîdar im ev zankoa ji xizmeteka zêdetir a gencê vê deverê biket û di heman wext de lêre de min divê dibêj rabigeynim. Ku Zankoya Germiyanê ji hev vê minasibetê înşallah dê damezrînim û înşallah dê ew zanko ji xizmeta xelkê me li devera Germiyan bît. Xelkê vê deverê ji wekî cêdî werzişwan zorê te û çaverê hindê ne palpiştiyeka werzişî ji bo bête kirinê. Me va projeyê di xweyî de Me yê gotiye ku dê palpiştiyeka şexsî ji ez dê harûkar bim înşallah bo hindek ew projeyê daxwaz kirî yekî li wa yarîgeha Dînartê ye, Akrê ye ya Berdereş e. Û ew palpiştiya lazimî ji bo nadî û ew tîmê di werzişiyê di vê deverê înşallah dê berdewam bîn û dê piştîvan bîn ke Xwedê fersetê bidet înşallah. Careka dî ez daxwaza linguhemiya dikim harûkar bin li harûkar bin bo hikûmetê bes harûkariya xwe bikin ya welatê xwe bikin li parastina jîngeyê xwe. Jîngeparêzî bo me bawer bikin zor zora fere zor mixabin zor cara em dibînîn zor cara dibînîn ku dê xelk çite derve ev dîmenê wê ciwan dihî êvkê zibil an pîsatiyê bi cihê lay zor zor mixabin e û ev e terbiyeta dayik û bava bo zarokê wan yanî mefrûz e hink wenî şê biden ku Kurdistan mala me ya mezin e. Kes zibli navête be derkê mala xwe. Eynî wezif diviya zibli navêne ser cadekê şiyanê ji li cihekê dî li derve ji wextê diçine derve. Pak û xawînê rabigirin, jîngê xwe biparêzin, daran nebirin, zererê li welatê xwe nedin. Înşallah ev welate dê kêr me hemiya hê te be. Hêvîdar im li lêxurîna trompêla dîsa zor cara em cê daxê ye, me gulê dibîtin ku hadîsê nexweş rû diden. Beşek li wan li ser Sur'etê ye, lêxurîna bi sur'et. Hîvîdar im vê ji ber çav bigirin, selametiya xwe zêdetir li ber çav bigirin. Xala dî ya li hemiya muhîmtirê ez hez dikim zêdetir min meqsed pê gencê me ne. Hingû bawerî bi xwe hebît, bawerî bi welatê xwe hebît. Çi welatekî pêşkeftî çav lê nebîye xelkekî dî bêt bo şol ket. Wa bi xwe yê bi xwe kirî. Divê em ê ji xwe bi xwe bikin. Bes pêş em şol bi xwe bikin divê me bawerî bi xwe hebît ku me ew îmkaniyetê tey em pê çêbin welatê xwe berev pêş bibe. Rast e hikûmet vê xizmeta hango bike. We ya li ser me ji dê me zor tiştê kirî rengê heta nuke diyar nebît. Xizmetkirin bes çêkirina şeqama û çêkirina bînayeta niye. Zor babetê diyê tevî, mesela kokirneva datayê ye, mesela xizmetguzarî ne, gehandina xizmetguzariye bo mentiqê dûrdest yanîş elektronîkirina xizmetguzariye ye, nehêlana rûtîna ye. Ev heme bername ne ku hikûmet zor zor tundî cidî şol ser diket, belê rengê heme neyêne dîtin. Berhemê wa hêdî hêdî dê derkevît, Musteqbelekê nêzîk de înşallah dê bînin ka dê me çi kiriye û înşallah dê pêngavê zorê di baştirî şavêjên zêdetir xizmeta hingû bikin, hingî sûdmend bin va ev bernameyê di xizmetguzariyê di hikûmetê de. Bes pitir hemû tiştekî hingû bawerî bi xwe hebê. Di guçê xwe nedene dengê xelkekê hingû bi hîvî bikin, hingû li welatê hingû dûr bêxin yanî ji viyana Ax û welatê hingû dilê hingû de reş ken, hêviya min ew e bersivê bidene ve kutûv pêşmergê di me dest û bazûyê di xwe bêy hîç îmkaniyetek riha xwe kire qelxan bo parastina vi welatey bo vê axê çûn bergirî li welatê me kir hingî ji bi îrada xwe ya tund û qayîm bergiriyê li welatê xwe bikin, bergiriyê li vê hemû propagendê neheza evê ku nehez dikin bikin û berdewam bin li avedankirina welatê xwe, berdewam bin li harûkarîkirina hikûmeta xwe û em jî pê çêbîn zêdetir xizmeta ango bikin. Ez zêdetir wextê ango nagirim, hêvîdar im min keme sax û selamet bin û înşallah Kurdistana me ji roj bi roj avedantir bî.